Niha jî nûçegihan me ya Amedê Xecîcan Farqîn li stûdyo bi me re ye. Xecê tu bi xêr hatî Navenda Dengê Amerîka. Navxêrê de bê mutlu ser ser çava. Tu em zanin tu ji Barcelona hatî, ji Katalonya hatî. Te li Barcelona çi dît? Nêzîk ve şopand demeke dîrokî bû. Me dixwest li serî de hinek çavdêriyên te, nêrînên te referanduma Katalonyê bizanin. Belê referandum di wextê dema referanduma de ez li der bûm. Çend roj piştî referandumê jî ez li der bûm. Bi rastî jî gelek ez karim bêjim ku li wê derê heyecanek mezin hebû. Ji ber ku dixwestin qedera û herêma xwe a paşeroja xwe diyar bikin. Yani ez karim bêjim kesên li wê derê ji zarok heta mezin Gelek rêxistinkirî bûn, bi hevdû re bûn. Mesela navendê wan ê dengdanê hebûn. Ciyê ku diçin dengê xwe didin ku zanî hikûmeta Madrîdê hefteyek berê polêsan şandibû dest dabû ser sindoqa, dest dabû ser pusuleyê dengdanê. Lê dîsa jî gelek hevgir û organîze bûn. Bi şev de diçûn ciyê dengdanê radizan bi zarok û bi kal û pîra heta serê sibê lê ne bi şeklê dibêjî tundûtûjî tiştekî bînin. Helê balkêş bû yanî tundûtûjî tevî ku polîsên Îspanî bi awayekî hişk req êrîşê xwepêşandanên Katalon dikir ew bi awayekî gelek nerm gelo ew çawa dibe yanî? Yanî di destpêkê de ew ez dikarim bêjim ku hemî Katalon ne dew li pey doza ku em ê îla bibin ser xwe bûn. Wan di ser xetekî de bibûn yek ku digotin ew di vê meseleyê de mafê me yê demokratîk tê binpêkirin. Yanî deng dan, yanî di tekoşîna salên dirêj ev mafekî me bi dest xistiye lê hikûmeta Katalonya dixwaze bi tundûtûjiyê bi hêza polîs û eskeran vî mafê me ji destê me bistîne. Mesela bi gelek kesan ez axivîm ê ku digotin em li dijî serxwebûnê ne jî lê dîsa jî em ê herin referandûmê. Yanî tu zanî Katalonya herêmeke gelek dewlemend a Îspanyayê ye û kesên wê derê jî xema wan nîne île dewleteke serbixwe. Ew zêdetir li ser dibin rewşa jiyana wan xweş e. Lê pirsgirêkên wan hene di alî hiqûqî de di nav dewleta yanî hikûmeta Îspanyayê de. Lê wan digot pirsgirêka herî mezin tu çawa dikarî mafekî demokratîk bi hêza esker û polîsan bin pê bikî. Derdê wan xema wan ew bû loma hemî ji bo taybet vê mafa xwe biparêzin û ji bo mafê xwe gelo kam dikarin ser xwe bibin bi vî awayî dihatin ba hev yanî pirsgirêka. Baş e. Te Herêma Kurdistanê Iraqê jî dîtiye pir caran û niha te Katalonya jî dît. Her du herem jî referanduma xwe pêk anîn, her du herem jî doza serxwebûnê dikin. Di navbera gelê Katalonya û gelê Kurd de çi wekhevî yan jî çi cudahî hene? Di prosesa wan de te çi ferq û cudahî dît yan jî tiştên hevbeş te dîtin? Proses yanî di xwe wekî li ser mafê demokratîk Her du gele dixwestin em dixwazin di kamê dewlet ava bikin yan jî na. Di çarçova demokrasiyê de her du gel jî xwestin vî tiştê bînin ziman. Herî Herêma Kurdistanê jî wisa bû, Katalonya jî wisa bû. Lê firqek hebû, Îspanya yan Katalonya li Îspanyayê ye û Kurdistan jî li Rojhilata Navîn e. Helbet bandor û reaksiyonên li dijî her du aliya jî em dikarin bêjin ku ne bi heman şêweyê bû. Yanî em zanin di dema referandumê de ji piştî referanduma Kurdistanê de jî çaralî li dijî wan derketin û ana pozîsyonên gelek tund dest pê dike di alî polîtîkayê de. Lê li Katalonyayê tiştekî wisa tune ji ber ku xelkê li wê derê jî ne di wê xemê de bûn. Digotin ku ev dira Ewropa ye. Helbet belkî serbixwe ya jî dewletekî çênebe lê wextê çêbe jî em bawer nakin ku tundûtûjiyekî jî çêbe. Yanî di alî şêweyê de, di alî nêzîkbûnê de jî meriv gelek firqa dibît. Aliyê amadekarî, aliyê plan proje. Plan proje ew ew dibêjin di alî ew pişta xwe bi zengîniya xwe bi dewlemendiya xwe ve girêdana rastî. Yani dibên hewcedariya me li ser Îspanyayê nîne ji ber ku Îspanya bi rastî jî dibe sê çar sal e di nav krîzeka aboriyê de ye û em Tiştê ku ji me re tê ji zêdê serê me ye jî heta dibe Îspanya bare li ser pişta me. Gelek kesê wisa dibêjin lê taybet nifşên mezin dixwazin dewleteke serbixwe. Di ciwana de ji ew ev întegran ew naxwazin. Yanî dibe dewlet bila mafê min neyên binpêkirin lê em dixwazin em Îspanî jî diaxivin lê balê dikişînin ser dîroka xwe. Çunkî heta demekî li herêma wan jî zimanê wan qedexe bû. Ji bo wana tiştekî bi wî rewşê tune lê dibe madem eger serxwebûn bû Re bihêlin gelê Katalonî biryar bidin. Kurd li Katalonyayê çiqas tên nasîn? Tu wekî rojnamevan dema tu çûyî wê derê dema te got ez Kurd im bi çi awayî hat tu hatî pêşbazîkirin? Yanî gelê Kurd tê nasîn yan ne bi çi awayî tê zanîn li Katalonyayê? Yanî ew jî rojnamevanên wan, siyasetvanên wan an jî kesên xwenda ê ku haya wan ji dinyayê hene Kurdan nas dikin. Lê ê ku ez bibêjim ji jiyana rojane de ne karker in, xwendevan in pir zêde hay jê nînin. Lê heta kîngê ez beriya referandûmê ji ser şerê Sûriyê taybet li herêma Rojava ew hay ji Kurda bûne. Kobaniyê mesela Kobaniyê de ji ber ku hindî çêbiye ku DAIŞ li rûyê dinyayê her kes dizane û li wê derê çi diqewime Kesên YPG û YPJ û xelkên li Rojavayê Kurdistanê ew ji bo wan destpêkek ye. Ê ku li serê hûr bûne mesela ew hebûn navend hebûn ji bo piştevaniya Kurdan. Platform hebûn, ciwan hebûn çend kes ez li wan rast hatim Kurdî hîn dibûn. Hewl didan ku Kurdiya xwe pêş bixin. Lê referandum rastî jî bûye konaxek ji bo wan ji ber ku di nav hefteyekê de çêbû. Yanî yek 25 mehê de yek jî di yekê mehê de Digotin yanî ev yê mafê me demokratîk e, em jî gelên Kurd jî yani qedera Kurd û Katalona ketiye nav hevdu ji ber empatî datanîn ji ber wê yanî hezkirinekî wan jî çêbû ji bo Kurdî. Mesela ez dikarim bêjim ku min digot ez Kurd im, ez ji Tirkiyeyê têm gelek alîkarî dikirin. Di wextê sindoq sindoq veşartî bûn ê dengdanê a digot madem tu Kurdî were kerem ke em nîşan bidin dihîştin yanî ciyê ku nedihîştin kes bikevnê ciyê dengdanê nîşan didan pirsgirêk dernedixistin alîkarî nîşan ya alîkarî bû yanî li ser mesela referandumê taybet ez dikarim bêjim ku hinek eleqa wan ji bo Kurda zêdetir Em jî bi ji nêzîk ve her du herama dişopînin. Gelek spas Xedîcan ew çavdêriyên te pir spas. Ez jî spas.